Rêwrismên olî ne li Perestgeha Laliş ji bo vekirina mezargehê Nasirdîn piştî hatiye nûjenkirin û avakirin ji layê xêrxwazên Êzdiyan ve û taybetî xelkê gundê Sirêçka. Berî şeş heyva teqrîben xelkê gundê Sirêçka û mirîdê Nasirdîn bi vê xilmetê rabûyîn bi nûjenkirina aqida Nasirdîn Lalişê hemû xelkê Sirêçka mirîd û nemirî jî xelkê gundî pê rabûa bi vê xilmetê. Û gelek jî li gundê dî jî bi xilmetê rabûyîne bi hatina pala ça bîjin şol kirin bê beramber û alemê zad û serbir înayîna û gelek ça bîjin xizmeta êdî kirîne bo lêkirina û avakirina vê aqidê. Xêr û xilmet Êzdiyatiyê de karek pîroz e û di sebeqe û tikistên olî jî de behsê tifaq û tebayê û xilmetê hatiye kirin bo her karekî bihête kirin di nava ola Êzdiyan de. Sebeqeke qewlê me dibêj ya xasa resla û mel pê fesla û neqle li pê neqla. Li sebeqeke dî dibêj hincî xilmeta mala hediye bike ji dila dê wan bibirt miraz hasila wekî mendê şirîf û mendê tokila. Lê sebeqa tifaqê bêj bir me dîwana îlahî, min li wê dîti xoşî û şahî, serê hemû gel ezmana Xwedê, li erda tifaq û tebayî, îro roj xelkê me dê dîmenî da bînê, civata ruhanî, nûnerê mîrî û babê şêx û êzidî hemûê tatîne Lalişa Nûranî ber mezargehê Melek Nasirdîn dikarê xêrê bêt. Rebbil Alemîn xêra êzdiya qebûl bikat û ya xelkê Sirêçka û eşîra dû milya û her kesekî xêrek kirbit û me navîş neyna bit. Xuda nêvî cî xilmeta hemûa qebûl bikat, bikete tifaqa xêrê, bikete bangê xêrê, bikete fûk û fereca xêrê. Êzdiyên gundên binkendî û deverên dî li vê rêwresmê de hazir in û hêvî û omêd hebûn. Mezargehê Nasirdîn hatiye nûjekkirin, em gelekî keyfxweş in û em li hêre amade bûn rêwresmê tu bi şêweyekî gelek ciwan hatîne gêran û îşala her hosa bi xweşî em kom bîn li hêre Lalişa Nûranî. Li îroka ji gelek gunda ve hatîne, Şariya hatîne, Sirêçka hatîne, Xerçeniya hatîne, komeke êziya ji her cihekî cuda hatiye hêre qesta hêre kiriye bo rêvebirina rêwresmên vekirina Mezargehê Nasirdîn. Zêdetirî sê salan e kar li nûjenkirina mezargehên Lalişê de têne kirin, ji layê Êzdiyan ve bi şêwazekî şînwariyê kevin, bi bera û gêçê û şêwazekî endazeyî balkêş. Mezargehê Nasirdîn jî ê kişwan e. Derman Baedrî Kurdistan 24, Perestgeha Laliş.